Ji bo ku Tirkiye rê bide Fînlanda û Swêdê bibin endamên NATO vetoya xwe rake, di navbera wan her sê welatan de rêkeftinek hate îmzekirin. Rêkeftin di navbera wezîrên derve yên wan her sê welatan bû, roja 28 meha şeşan 2022 li paytexta Îspanya li Madridê hate îmzekirin. Naveroka rêkeftinê zêde ne bi dilê Tirkiyê be jî, lê Tirkiye dibêje ew gelekî jê memnûn e, me jî şopand. Armanca Tirkiyê ji wê rêkeftinê bêhtir PKK, PYD û rêkxistina Fethullah Gulen bû. Rêkeftin ji 10 maddeyan pêk hatiye, maddeya herî girîng jî ji bo Kurdan ya 4 û 5 an e. Di madeya çaran de hatiye ku Fînlanda û Swêd bi temamî piştgiriya Tirkiyê dikin ji bo ku asayîşa xwe ya niştimanî biparêze. Nabêjin YPG û PYD terorîst in, lê dibêjin Fînlanda û Swêd piştgiriya YPG û PYD û rêkxistinên ku li Tirkiyê weke FETO tê naskirin wê alîkariya wan rêkxistinan nekin. Herweha wê Tirkiyê jî ji bo parastina asayîşa netewî wê piştgiriya Fînlanda û Swêdê bike. Fînlanda û Swêd êrişên hemû rêkxistinên terorîstî yên li dijî Tirkiyê şermezar dikin. Di rêkeftinê de hatiye di madeya pêncan de ku Fînlanda û Swêd PKK terorîst dibînin, hemû çalakiyên wê rêkxistin û kesên girêdayî PKK li wan her du welatan têne qedexekirin. Di maddeya heştan de jî xala radestkirina kesên ku Tirkiye ew xwestine tê, hatiye gotin ku wê Fînlanda û Swêd lêkolînê li ser daxwazên Tirkiyê bikin. Li gorî yasayê û Peymana Ewropî ya radestkirinê ew pirs wê bê çareserkirin. Tirkiye û Fînlanda şeş endamên PKK yani ji Fînlanda dixwaze, Tirkiye ji Fînlanda şeş endamên PKK û ji Swêdê jî 11 endamên PKK dixwaze teslîm bikin, lê wan her du welatan heta niha ew daxwazên Tirkiyê bi cî neanîne. Diçim Stockholm, ji Stockholm paytexta Swêdê Doktor Ekrem Önen akademisyen û pisporê pirsa Kurdî li gel min e. Doktor dem baş min hinekî behsa naveroka wê rêkeftina di navbera her sê welatan de kir. Bêhtir li ser meseleya Kurdan e bi rastî. Dixwazim bizanibim Doktor Ekrem ji niha û şin ve wê çi çê bibe? Belê, rastî pirseke geleke girîng bû te kir. Ji xwe te hinek behsa naveroka wê kir teqrîben. Ne zêde hinekî min behsa di sê xalan kir. Erê, di rastiya xwe de kak Dilbixwîn, silav li te û temaşevanê we ger berî ez dest pê bikim. Serçavê kerem. Rastî ev pirs ev ev pirs ji xwe cenabê te zane ev demeke di rojevê de ye û her Tirkî û va welatana û Tirkî û Dewleta Yekgirtî Amerîka û gelek hinek endamê NATO wek Îngilîz û Amerîka bazar dikirin yani em em vekirî bazar dikirin û ev bazar Yanî li qenaetê min ev bazar hîn jî bi dawî nehatî. Wek cenabê te dizanê rast e Tirkî niha wek erênî gotî erê dikaribe endam be lê li gor qanûnê, li gor qanûna hiqûqî a NATO ji bo ku yek bibe endamê NATO divê divê hemû end welat parlamentoyê endamê welat welatê endamê NATO ew parlamento parlamentoyana jêr jêr dibêjin ratîfîkatîya yanî ratîfîzêre yanî bipejirînin. Aha. Divê ew jî piştî yanî piştî yan dikare ev 11 meh be, heft meh be, heşt meh divê bipejirînin. Tirkiye hîn jî qo hîn hîn jî destê wê de qozek heye dikare li hemberî NATO li hemberî Swêdê bi kar bîne. Ji ber ku parlamentoya Tirkiye dikaribe em ratîfîzêra nakin yanî em napejirînin. Wê çaxê jî dikaribe endam be. Ji bo wê de ev pirsîna ne temamî hatiye girtin, ew alî ke ez dixwazim ronî bikim. Baş. Yanî aliyê hiqûqî ye. Aliyê din ê qenaetê min de kak Dilbixwîn ev tiştê ke ke di me di ev beyana wan î ke tifaqa ser li hev kiribû ku niha bela kirine çi Swêdiya jî bela kir di medya Swêdî de min do xwend yanî gelek gazeteyên wan bela kirin li cem me heye li Sûsawê Tirka jî bela kir cenabê te dizanin. Yanî evanat ê eşkere ne ê eşkere ne ji xwe heger cenabê te zanibin ev bendêk te xwendin ev bendêk te xwendin yek ji wan bendane ke belkî te hinek ya giştî bixwînî belkî gelek bû ez behs bikim yek ji wan bendane gelekî girîng e dibê ew ê ji dibê ew ê îstîxbarata Swêd û a Tirkî polîsê Swêd û ê Tirkî û dezgehê ê hiqûqî ê Tirkî û Swêdê ew ê dezgeheke muşterek çêkinê. Ji bo ev pirsê mesela terorê û Fethullah Gulen û pkk yê ev pirsana çareser bikin. Ez dixwazim ji bo vê ez dixwazim bêm çi? Yanî ev tiştê ku eşkere li hev kirine ev me dî. Çi tiştê dizî li hev kirine em nizanin. Yanî ew ya hanî a girîng xwe ew e. Yani Mumkîn e Doktor Ekrem, mumkîn e li dervayî van rêkeftinên yan jî dervayî vê rêkeftina dehxalî Hinek tiştê din jî hatibin li derveyî yanî li derveyî vê rêkeftina fermî ku NATO jî li ser şahid e, çêbûbin? Qenaetê min heye û ez ê mîsalê bidim kak Doktor. Ez bawer dikim tiştê yek ji me dêr ne gotine heye. Ew jî wek mîsalê ez bêjim cenabê te zane Tirkî, Tirkî yanî ji du sê sala vir de car cara çend cara endamê ê cemaet cemaetê Fethullah Gulen hinek li Ewropa girtin anîn. Car cara çend hebê ê endamê Xwedê Giravî pkk bûn Li hinek welata girtin anîn Tirkî Xwedê Giravî didî piştî anîn eşkere kirin. Lê anîn çawa eşkere kirin? Gotin Xwedê Giravî yanî îstîxbarata me eqasî jê hatî bû Operasyon. Operasyon kirin. Qenaetê min de, qenaetê min de. Ew mesela ki dibêjin me operasyonek çêkirê û îstîxbarata me xwesayê xurt bû dihat hesabê Tirkiyê jî û dihat hesabê ew welatiyê ki jê anîn jî. Ji bo çi? Ji bo çi? Tirkiye yek jê propaganda îstîxbarata xwe polîsê xwe dike ki çiqas jê hatîne. Operasyonan dikin vana tînin. Ew welatê ki ew kesan jê anîn jî nedixwestin bi fermî bêjin me teslîm kir. Dixwestin wek bêjin wan biriye. Yanî li vir ez dixwazim bêm çi? Di dîplomasiyê de tiştê eşkere dibêjin tiştek e û tiştê ê ki wek dibê di bin cilê de li hev dikin tiştekî din ê ye. Baş e Doktor Ekrem biborîne meselen niha tiştê ji bo me muhîm yanî meselen bû ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê muhîm. Yanî ji xwe mesela Terorîzekirina pkk ji berê de ye jî yanî li welatên Ewropa, li Swêdê, li Fînlanda pkk piştî de piştî 1993 weke rêkxistineke terorîst hatiye naskirin ji wan ji aliyê wan welatan ve yanî ne tiştekî nû ye. Lê meseleya ku ew ê alîkariya PYD û YPG nekin. Yanî helwesta Swêdê wê li hemberî Kurdên Rojavayê Kurdistanê piştî vê rêkeftinê ku duh hate îmzekirin wê were guhertin? Qenaeta min were guhertin kak Dilbikir û ez heta ez dikarim vêya bêjim heta ne a be Swêd û Finlandiya ew ya Amerîka jî bê guhertin. Ji ber ku ez bawer dikim ez bawer dikim yanî bêtir ev tişta bi lihevkirina Amerîka û Tirkî çêbû ku Tirkî rê Swêd û Finlandiya li xwediyek rabî vekirine bi kêmayî heta niha vekirine. Yanî ez bawer dikim Amerîka û Tirkan hev kir. Ha li ser çil hev kirine ew jî wek cenabê te zanime niha behsa tiştê ê eşkere û dizî kir. Ew jî bi îhtîmala xwe tiştê bidizînin. Lê lê li vir ez dixwazim çi kak Dilbixwîn. Ev tifaq, ev hevpeyman li ser hesabê Kurda bû. Qenaetê min e divê Kurdê Rojava xwe ji xwe ji rojê nexweş re hazir bikin. Pir heyf. Divê em rastiyê bînin, rastî tehl e lê divê em xwe jê re hazir bikin. Hêvîdar im tişt nebe, hêvîdar im. Lê lê tiştê ku ji me re dide diyarkirin divê dikare tiştê nexweş were pêşiya Kurdê Rojava û divê Kurdê Rojava xwe jê re hazir bikin. Li vir tenê tiştek heye ez dikarim bêjim, li vir tenê tiştek. Yanî heger Amerîka û Tirkî li hev kiribin li ser ki Tirkî tedexulî Rojavayê Kurdistanê nek Rojavayê Kurdistanê tedexulî Reqa û Dêra Zorê bike. Heger dikare ew be. Ji bo çi ez wir difikirim? Ji bo çi? Ji ber ki ez dihesibînim mesela Minbîç û Til Rifet Tirkî nuha nikare ji ber ki Rûsya zêde eşareta kes wê naxe, nayê hesabê Rûsya. Yanî di navê te zanime berê jî jam. Rûsya naxwaze. Ji bo wê ez ez texmîn dikim, texmîna min ew e, Tirkî dikare operasyona li Reqayê û Dêra Zorê çêke, heger li wir hêzê Kurda hebin, hêzê ê çekdarê Kurda hebin, divê xwe ji tiştekî were hazir bikin, dikare, ez nabêm sedî sed, lê dikare operasyonek were çêbibe û ew mesela ke demokrasî û edalet û niza mafê mirov e, divê em Kurd, yanî ez zû zû dibêjim kak dibixwîn, Min û te berî gelek caran ve röportaj kir bi hev re, gelek caran ez tekrar dikim, ez ê dîs tekrar bikim. Divê siyaseta Kurd, kesayetiyê Kurd ê siyasetê dikin, ê ke eleqedar in, divê xwe ji wê îlûziya, îlûzasyona a ke edalet û demokrasî û hiqûq û destpêkirina netewî de heye, divê xwe ji wê xelas bikin. Heta em xwe jê xelas nekin, em ê her tim, em ê, em ê her tim wek divê barê me yê her tim ê ketî be û em ê her tim wek divê şok derbas bikin. Ana jî gelek Kurd divê çawa Swêd û Fînlandiya kare Tirkiyê îtîfaqê bike. Ez bi xwe tişkî xerîb nabînim. Pir normal e. Berjewendiyê Fînlandiya û ê Swêd ê milî ketî tehlûkê. Ji bo wê jî wê Kurda piştguhê bikin, guh nadin Kurda. Lê doktor ema ema berjewendiya berjewendiya Swêdê mesela tu Swêdê dimînî yanî berjewendiya Swêdê ji bo çi ketiye tehlûkê yanî mesela ku dikevin endamê dibin bibin endamê NATO ji bo xwe ji êrisî êrişên muhtemel yên. Rûsya biparêzin? Yanî tu pisporê meseleyê Rûsya jî. Rûsya dibêje em tu caran ne Swêdê ne jî Fînlanda ji xwe re weke dijmin nabînin û tu caran jî weke xeter jî nabînin. Rast e. Ez ez bi xwe jî weke difikirim. Yanî qenaetek min ne ki Swêd xeteriya Rûsya dî û bû endamê NATO Swêd û Fînlandiya. Swêd û Fînlandiya kak Dilbixwîn. Cenabê te dizane li Swêdê û Fînlandiya ev 15 sal e jêr dibêjin Nord yanî tifaqek tifaqek eskerî welatê ê ê bakur heye. Îslandiyayê, Danîmarkê, Norweçê, Swêd û Fînlandiyayê. Ji xwe ji vana sê welat berê endamê NATO ne. Berê endamê NATO ne. Û Swêd û Fînlandî jî madem wan tifaqa eskerî kiriye, Swêd û Fînlandiya ji zû de endamê NATO ne, fiilî, fiilî. Yanî ew mesela ku Rûsya ji xwe re dikin, dizane ana Ewropî, temama welatê Ewropa çi muşkilê wan heye hemû dixin hustê Rûsya û Rûsya xeter e û Rûsya jî dixwazin xwe ji bin barê ê tiştê problemê wan heye xilas bikin. Qenaetê min ne lê lê li vir çi ye piştî piştî Swêdê serlêdan lê kir cenabê te dizane êdî hew kari gavê şûn dibavêje. Yanî Êdî Tirkî eşkere got, ya ew ê ev daxwazê me pêk bînin ya jî em ê nehêlin. Wek mesela Mekedonya û Yûnanîstan 11 salan nehîştin bibe endam. Îcar Swêd qenaetê min de, yanî min digot wê hîn hîn dirêjtir bike rastî ez qenaetê min werê bû. Lê way way lihevkirinek çêkirin lê ev hevkirin jî wek min beriya niha got ne hevkirina a nîhaî ye. Yanî heta parlamentoya Tirkiye ratîfîsera neke hiqûqî yanî wek dî nepejirînin Divê nika bi endamê NATO. Fermî bibe endamê. Hêvî dikim Doktor Ekrem. Ez ez bijîşkî bêrim. Bi Kurdî zehmet. Ev fetwa ji nuha ji nuha û heta ratîfîsera bikin yanî tu dî parlamento. Ev fetwa ji Kurdan re gelek girîng e. Ji ber ku Tirkiye ew ê gelek zextê li Swêd û Finlandiya bike yanî ji bo bê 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 heger hûn nekin em parlamentoya me em em napejirînin. Yanî ev fetwa heta parlamento bijî ji Kurdan re gelek girîng e. Kurd dibê gelek lê diqate bin û xwe jê hazir bikin ki dikare Bûyerên de xwe derkevin pêşiya Kurdan, qenaetê bidin. Ji bo wê bi taybetî Rojavayê Kurdistanê. Gelekî spas Doktor Ekrem Ören, akademîsyen û pisporê pirsa Kurd ji Stockholmê. Gelek spas.